Dem baş temaşevanê hêja bernameya Serhedê îro jî me berê xwe da Çoban Koxa navça Golê girêdayê bajarê Erdehanê. De werin em tev bigerin bo min. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Şükrî. Xalê Şükrî. Îro em hatin nav gundê boy bernameyekî bikişînin. Ez dixwazim hinek tu behsa vî gundî bikî gelo ev gundekî çan e? Wela gund Gundekî ye werin pek gela xwe tune gelira xwe tune gundê çiyayê. Piraniya wî zivistan payîzê ve derbas dibe. Yani her her şeklî mağdur. Berfa vira zêde ye ne wisa? Berfa vira zêde ye. Yani ber ku ciyê wê asê ye ne wisa? Asê ye çiya ye. Çiya ye. Lê zêdayî hûn vir da vê xwezayî da çêleka xwe ya dikin an pêz xwe ya dikin? Wele pez hindik e, kêm e, çêlek in. Ev jî pêda pê da kêm dibe yanî pêda pê kêm dibe. Lê em ketin nêzî gund bûn me nihêr git hespê berodayînê. Hûn vî wextî hespa berdidin çi dikin dora gund tije hesp bûn. Biharê zaten me yekî wexta zîraetê wî serê reşberiyê de digirin. Wek dinê heyanê berfê ber azad dikin berdidin. Berdidin. Heya ku berf dibare û disa derdorê gund de disin hespa. Erê heyan berfê. Heyan berfê. Li vî gundî de gelo cînartî heye? Cînartî da radibe, peyder pê radibe. Yani cînartiya berê ê milet gi dikişe metropola ê vira tune heyat çişkî zor e. Roja şînê de şayiyê de gelo alîkariya ev di dike gund? Dikin. Dikin. Tabi dest avijin ev di. Lê bira ew ranebe 1000 salî ranebe tiştekî baş e. Temeniya me jî ew e tabi. Tu xwe gelo çend salî yî xelo? Ez dikevim şêstî. Pêncê ne nêzî şêstî me. Tu civanî maşallah ji te re. Ê da îşê me pek zor ji nine vira. Ger nasekinin. Sosyal hayata vira tune. Tune. Yani gelecek tune. Yani qet tune. Heywanştî heywanştî jî xilas dibe. Ayî me xwe jî ava em vira mesela heywanştî dikim. Em çêleka destê xwe derdixin nikarin xwe bikin. Yani quwet quwetê der e. Der. Lê zêde bira ciyê wê asê an xwezayê vî gundî zeviyê vî gundî erdê vî gundî zêde ye. Yanî zeviyê we têra we dikin. Zevî têra me dikin ama nikarin bavên an dibînî gi mesela çölleşmiş dibe. Gi qorajlaşmiş dibe nikarin rakin. A mesela motor gi berderiya ne motor naxebitin. Lê motor tiştekî baha ye ha dinêrim ber deriya gişka motor e. Ê baye ama gi deynana gi texsitana ba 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 gencaya texsitayê nikare ödemiş ke insan mağdur maye. Gelek jî zaten icralık in. Wax wax çişti wax. Halê me. Çend zarê te hene xalo tu? Zarê min çar heb in. Maşallah. Gi dora te ne han çûne bajarê? Xandî çûn. He çûn. Çûn. Tu Tena vira disê ne? Ez tenê me. Tek keçek min e, xatî şû Îstenbolê cem zara. Keça min a sonê jî ew de Kafkasê de veterinerlixê dixwîne Qersê. Yê din jî xwendin çûn. Xelo naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Serçava. Merhaba ji te re navê te xêr? Bakan. Kekê Bakan. Ez dixwazim hinek tu behsa vî gundî bikî. Gelo ev gundekî çan e? Wele gundekî me zaf baş e. Yê çima xwe hayvancılığı va dike, tarımê va dike. Reşberî kin em reşber nişt. Tu xwe çend salî gelo? Ez 46. 46 salî. Helê civanê. Rind sağ olasın. Îsal debarê we ça bû? Yani erd keniyan? İsal rind bû. Ane gorê par îsal şikûn rind bû. Yani îsal rûyê milet keniya çişkî, toxum be, alif be, razî be rind bû yani îsal. Lê ez pişt xwe dinêrim lodeke mezin te çêkirî. Gelo loda têra te bike îsal? Wele têrê bike înşallah neke ya mê destê çon kaysa xwe ra bistînin. Hûn ê ku bistînin gelo dîsa par hema se Diyarbakirê tê aynî ya. Wan nebe zaten helên be perîşan e. Lê par hema se ka Diyarbakirê dihat Amedê dihat ne Qersê nav kayê kusî derdiket her tişt derdiket. Tê Belê belê doriye. Tenê kayê em nastînin em kusî Amedê jil didin. Nava kever kuçik qûm toz yani çi bêjî tê de hebû yani. Da mecbur man distîne yani erazî par yeterli nibû. Mecbur mecbur distîne. Çend çend zarokê te hene? Çar. Çar zarokê te hene. Evet. Yê herî mezin çend salî yê piçûk çend salî? Wele yê mezin not sa şey not 19 saliyê. Erê yê çûçik jî işte va 14 salî. Lê kes ku tu reşberiyê dikî karê reşberiyê zarê te kes ya yalî te dike nake? Dikin lê yalî zarê min yalî min dikin. Wexta mektebê dixwînin şolî xilas be yalî min dikin em çin zozana yalî têrê yalî me îsrê av pey şixul da. Zara ku eşka motorê ve hanî motor ranî zara te ye? Erê zara min. E piçûkê ça hîn bîye motora jî? Ê ora piçûktî da hîn dime da mecbûr hîn dikin yanî me da. Ji got motorek xwe xwe tê. Nayê xanê tê da kes got ev motora herhal xwe tê min canî zarokekî biçûk. Na na em ya çiçikte hîn dikin yanî destekê didin me da em tenê ne kes tenê erazî me çiçikî zêde ye mecbûr e destekê didin me artık. Îro jî hewa xweş e lê ez derdora xwe dinêrim serê van çiya gi berf e. Evet. Berf e. Roja herî dawiyê artık da vir şûnda ew tune. Şubatır artık payîz e da vira şubatır payîz ama vana son hewayê xweş in. Şûna vira hinekî bilind e lê belê zû berf dibare. Evet. Doğru dibêjî vira zû bilind e. Yani en sara jî zivistana serma vira devas e. Vira devas dibe yani vira golê wê datir germ e, qersê wê datir germ e vira en zivistana çetin vî memleketê me yaşamış dibe. Berf pir zêde ne? Berf pir zêde, ayaza xwe pir e, sert e yani. Vira nêzî herhalde çiyayê Qisirê ye. Evet, doğru çiyayê Qisirê ye yani xoşvaniyê doğru. Doğru ya. Berûye sar Sarı Serhedê herî mezin van dêr e, ne wisa? Evet. Li vî gundî gelek qaz ez dibînim. Ev qaza hûn çi dikin? Geçima gundî jî Dirfoşin çi dikin? Yani yê zêde dirfoşin yekî hemê têra bike xwe bi xwe dixwin. Erzaqê payîzê heta biharê pê we îdare dikin işte. Li ber ku dora gund jî avî ye tam ciyê qaza ye vira. Erê belê dorî ye. Şûna qaza ye tam. Şûna qaza ye. Evet. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te. Sağ olasın teşekkür dikim. Zaf spas dikim. Merhaba Xatiye navê te? Merhaba, navê min Nuriya. Xatiye Nuriya. Efendim. Min lê hêr elbeke destê te de wê elbê de gelo çi heye? Eyar heye. Tê wê eyarê çima te esa şil kiriye tê çak? Dikim pênîr têkimî. Pênîr têkimî. Hela nekî min re behsa wê bike. Te êvar de şil kiriye çi kiriye? Min êvar de şil kiriye ez kim bişûm, bînim temîz kim, bidirûm pênîr têkimî. Lê Xatî Tu hinekî dereng nemayî xelkê gişkî eyarê xwe çêkir. Îja da me kiriye va ya ikincî ye da. He, te eyarek amade kiriye eva yê dudiya ye. He, va ya duda ye. Tê du eyara îsal xelas kî çi? Na ez xelas nakim kulfetê min ge qurbetiyê ne, kerê dane, parê gişk tabî çar malê min wira ne. Lê xatî Serhedî jinê Serhedê ku eyêra dikine cîh dojin pênîr dine destê xwe dojin eva para filan kesî eva para filan kesî. Aynen ez jî wisa dikim. Ez jî wisa dikim lê nakim. Para kulfetê xwe dişînim, para layê xwe dişînim. Nav dikin nav dikin wî pênîrê sira ku dikire çi kişkî nav dikin. Tabî dikim lê nabêjim. Ava para vî layê min, ava para vî bûka min, ava para xwişka min. Va yê birayê min. Tabî. Gonde çavê wan jî destê me ye mecbûr. Heta hene em Tu rind dikî, tu rind dikî. Tabî. Lê sira ku ez dibêjim te sira ku eva eş kiriye xoyê kiriye, eş kiriye. Paşê te êvar da kiriye avê, tê nika bûyî ser çêm bişoyî kî de bişoyî? Min re ser kaniyê bişo. Ha, ser kaniyê bişoyî. Em mal de heye min wira rind temîz bê. Tê îro bavê jî ciyê? Na sibê. He sibê. Yê rokê jî isa nav avê de bisêne? Dişûm, didirûm, temîz dikim. Hêvîr va pirçayê hil didim. Binî didirûm, devî didirûm paşê. Qet emrê te xwe çend salî ye gelê? Şêst salî ye. Şêst salî. Navbera te cînarê te çane gelê? Vala cînarê min gerandin. Vala. Ku xaşî ye rindî ye ne? He vala. Vala gund rind e jî, cînarê min jî rind e. Pir rind e. Em hev re ava mala ye ku birayê Yusuf. Vana cînarê me bûn Yusuf hatiye vira jêrê ye jorê me mala ma we jorê. Lê xetê tu tena yî an? Tenî me. Lê ku tu soyê tu dojî ez ê soyê soyê eyêr bavêjim. Soyê hewce ye ku tu nikaribî bavêjî tu gazî cînareke xwe bikî tê bêjî were dest bavêje em îro yalî min bike. Gelo yê yalî te bike? Ey bike ey bike. Boş be ey bike. Herê cînartiya me heye. Ama boş nebe olabilir dibe. Ama boş be mecbur e. Cînar e ca ev bike ez jî dikim. Tabii. Tu jî gelo dest davê ji cînarê xwe yani yek were derî te xe bijî yeke genc civan nizan be. Tu ray wana dikî? Aynen ray didimê. Gunê nine. Mecbur. Gere merî çi bizan be rayî cîvana de ji cînarê xwe de ji tiştekî baş. Cînarê xwe tabii tabii. Em cînarê hev pir rind in. Lê xetî vî gundî de jinê vî gundî gelo berê qet tewn jî çêdikirin tiştê çi çêdikirin? Çê min bi xwe çêkiriye. Valla te min pir çêkiriye. Ber destê te ne? He me pir çêkiriye xalî. Te ça kirine xwe? Wale gi firotin. Ez wî sirê ma bavê xwe dabû min gi firot. Da yaş çû. Yek ber destê te. Yaş çû keşî tenî mecbûr. Da me go nede. Xatiya min e rindik, xweşik. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Sağ olasın. Te re ji oxir be. Spas dikim haydi Allah'a emanet. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Yusuf. Kekê Yusuf. Ez dixwazim tu me re hinekî behsa vî gundî bikî. Gelo vî gund de gundekî çand e, cînartî tê de heye tune? Wele gundekî me gundekî rindik e, rind e. Cînartiya me jî baş e. Ama vira işte ev e yani sar e, memleketekî pir sar e. Genca re iş tune. Tune evet. Yani Qersê de, Golê de, Erdoğanê de, Eyme de Qe yani gencekî me satire tune. Nikarin. Hinekî ez hez dikim dixwazim tu behsa xwe jî bikî. Gelo tu malbata te çend kes e? Vira gundê kal bavê te an tu paşê hatî vî gundê? Wele na em gundê kal bavê me ye. Gunda evlî me sê zarê me hene. Di Kur keçikek me ye. Keçika min unîversîte dixwîne Şirnexê. Gelekî min lîse dixwîne, gelekî min lîse xilas kiriye. Îstenbolê fabrîkaya dixebite. Ez ji vira Milli Eğitim me de dixibitim, personelim. Lê tu tu ji tu tu kurê me keçeke me ku te got keçineke ha îşiq kete çavê te. Tu zêdeyî wê keçê hez dikî ne wisa? Wala ez zara gişk hez dikim ama keç başka ne, keç başka ne evet. Keçe ve da zêdayî keçê hez dike. Rast. Ew tiştekî daha baş e. Ne wisa? Rast. Ez hez dikim kekê jî nas dikim. Kekê navê te xêr? Navê me Talîp. Kekê Talîp. Tu jinekî behsa xwe bike. Gelo tu vî gundê de çi dikî? Wele vî gundê ez çi dikim em heywanê xwe re uğraşmıştım. Ben tarımê re odur. Leşberiyê dikî. Leşberiyê dikin evet. Zemanê me jî bira a derbas dibe. Lê kekî vî gundî de gelê cînartî heye roja şînê de şayiyê de alîkariya ev dike gund. Şînê şayê de gundê me pir rind e. Gi hev re dibin destek dahat be cenazeyekî be pir rind e yanî gundê me. Evet. Qe kes dûrî kesî naçe. Dest davêjin ev de tu de jin ev. Evet gundê me. Lê ku pirsgirêkek çêbe yek yek mînak Heyanekî ev di re bêje şûnda. Lê hev di dibûnin yanî eva pirsgirêka zêde du an kêm du e. Milet dikeve nav hev tîne. Min çito tam mala min nekir. Ez dibêjim ku yek hev şer şerekî çûçik çêbe. Rûspiyê vî gundî dest davêjin hevdî yanî hevdidît hevdidîn. İlla ki dest davêjin hevdû. Na pirsgirêka mezin nabe ne wisa? Na na kesinlikle. Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava xatirê we. Serçavê. Merhaba Xatî navê te? Emîne. Xatî Emîne. Tu hatî ser kaniyê ber çi? Ez hatime ser kaniyê werim îngî bişom hêviyê. Hêviyê bişoy? Erê erê hêviyê bişom. Te çima hêrî hetanî nika êlek? Welê ez çikim çûm yaylê zozdana. Lê nav ku çi qar çîçeka zozdana. Lê berf berf hatiye serê van çiya van ya gişk berf e. Ew hiriya te hetanî nika çima hîşt? Berekiya berfê rind e. Ama îro ez dibêjim te ew hiriya sar e nika av biye sik sar biye cemid ye. Ya tu torî di. Ça destê xwe tê kêvê? Ya çi kim? Yaylê da su yok çeşme te. Çû yaylê? Lema hiriya te dereng. Ha na ma av kat. Wele. Ama zozanê tune? Ama zozanê he quyî ra tene wek tene çeşme axîr. Vira ava vira rinde ne wisa? E tabi ava vira rinde. Lê xet tê heriyê çakî. Wele ez hêrî bişom hê şev bikim zal kim ser rakim. Tê xwe têk doşek? Çima doşekê te tune te ew herî siten çi kir? Tu ji kîjan memleketî tu yî bîjî. Ez ya vendareya me hebise tu bersivê bide min. Hatî. Ew hiriya te sten te çi kir? Çi Pezê hiriya pezê te an te pere ve sten? Na eskî de yîngê hiriya bêrê. Hiriya bêrê ye ha. Xasiya min re maye. Nî? Na darî. Hirî da kes. Lê cêzê te de qe hirî mirî tune û. Tune. Çima? Hew da bikora da. Tu xalo re revî te çi kir? Lê lê ne revîn lê revîn lê. Min ça fehm kir tu revî. Te zane. Dilê te ketî xalo. Dilê te ketî. Ez xalo da kalim. Bêje min xêncî min kes te nabê. 60 70 yaşına demiş. Tamam xêncî min kes tu kes nabê. Hema ez tu dizî va min re bêje. Dilê te ketî. Da berê genç dun keti da da. Da layê min he qîzê min he bûkê min he. Dilê te ketî ama tu pê re revî. E da re da. Hespê va revî te çi kir? Na na peyatî bû. Ez ez katibû. Ma bavê te vî gundî de bû? Bavê min ana viranê. Ma bavê Eynî gundekî de bû. Bavê min gundayê. Giya me bavê min gunda. Êvarê revî ro revî. Êvarê. Ça xeber da xalo? Ez xalo zanim me xeber da. He we xeber da. Xatî. Xatî. Ez a qey he lema ca te nivînê hêriya xasiya te te re ma. Ê çima bira wê çayê hêrî bidana te? Xasiya min kirî. Min re navîn kirê zêr sen, bîlazik sen. Digîn salonê tirtî. Bê dawet çî kir? Koş kestîler. Te kurmancî nizanî xatî. Kurmancî zanim, tirkî çi zanim xeyr. Xatî, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Gile gile, acî bize gila. Sipas. Hadi gidak bize çay içak, kahve içak. Xatî, min re kurmancî biaxive. Em jî kurmancî. He? Merhaba te re Xatî navê te xêr? Navê min Nafiya. Xatiya Nafiya. Gelo tu çend salî? Çend salî tu? Ez 75. 75. 75 72. Xalo du 72. Bira pirsa xalo bê. Na bira pirsa te ku tu çi bêjî cem me ber me we. Erê ka Qadî gelo vî emrî de te çi dît çi neyt roj bes hinekî min re behsa rojê xweş bike. Wele me çi dî, me qet tişt nedî, me tunebûna dinyayê pir dît. Em çîlê de gir bûn, me dêk kulfet anî, gir çîlê de gir kir, tunebûna me hebû. Yanî me wiqa kulfet gir kirin çîlê ba. Çîlê ba. Ez bi xwe dixewtî, mêrê min dixewtî, me wan kulfeta gir çîlê ba gir kirin. Da dike çi bibînim. Her heta bigine qederî dîsa tîle. Dîsa tîle yani bî sefa yok. Tu vî gundî de hatî rûyê dunê gel. Na ez ez ya Sûsizê me. Gundê Sûsizê. Erê gundê. Gorî ya? Na Çamkê. Çamkê. Sûsiza Çamkê. Erê. Mala bavê min Çamkê ye ez bûka vira me. Ya hes dikim xalo jî nas dikim. Xalo navê te xêr? Navê min Ömer. Xalo Ömer. Ez hez dikim tu hinekî min re derê Tirkiyê xwe vekî gelo vê jiyanê vî emrî de te çi dît çi neyît? Wele min vê emrî de ez ketim 72 salî çer wê 72 salê xwe de hatim nehatim min vê dinya çito dîtiye eynî ye. Ema cînartiya berê Çûyîn hatina berê, mezinê berê, çûkê berê ge ev edetê xwe rin bûn. Ê anika tu yê qe nikarî zarek erdê bilind kîkî. Pêre dibe bavo avê derê vê şixulê bike rabe têkilmişî te dibe. Rabe avê filanê bike têkilmişî te dibe. Yani ev edet doğrusî rabiyê. Mezintî çûktî tune. Cînarê berê tune. Keçima berê tune. Vay nersine, vay işine, vay cücüne de başka geçi be. Ava gunda mesela berê du sed mal bû, hev xistin, geçmiş bûn, feqiriya dinyayê bû, yanî memleketekî pir ew bû yanî feqîr bû, kesekî pê cê ew nedikirin. A qîza min na va memleketa memleketekî yanî Mahrûmet bölgesi ye. Ê şeş mehan binê berfê de dimînin ne kes me pirs dike ne derê ne tê em mirin zaten em ê bimirin tê ki birê cemedê. Û em ne mirin lek em barê em ê xwe mîna afê dersin cişkê hewa heyên xwe re biçêrin qim ya bixwin sepinga bixwin ya vê derekin başka çê me. Dê çar dawarê me yê hebin ewî çar dawarê em ê dida bixwin dida fabrîka me tene. Îşêriya me tene em xwe re aşt a kal pîr mane a devlet çar quşa ya şirxê deme em yo verê derin do başka zarê nayê ji em eriya nas kirin. Dê zara da zarek ma cihê min. Geçine qurbetî. Lê xeynî ye xalo. Em nika hatin ber derê te rûniştin. Ez ha pêş xwe dinêrim şûna xaniyê te şûna ku lê te xanî çêkiriye ez bawer im gunda eniyê re rind bire. Erê wa rind e. Merî pêş xwe dinyê re xwezayekî ça xwest tê xanê. De were ema eger berê wer bû niha gençliya me mîna vê zarî em heft salî deh salî de hetanî şêst salî me çîlakî kişand her re Xwedê bizanibe astonê de jî me axa re işte ava yûva qurmiş kir û em kal pîrtiya is kir. O da boş qeçe çi be. A Xwedê îman xêrçî bide me em ê ser dest pê xwe derbasî wê dinê bin û besî me hûn ê ji me re rehmetekî bixwînin. Û ne xwendiye xwendiye ne xwendiye ew e da boş. Emrekî qenc bide te xatiyê ve xalo ez ber wê dibêjim. Lê xalo gava dinê min xatiyê re got min got tu çend salê xatiyê got heftê pêş te wir got na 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 got heftê heftê du du heftê du du. Lê hûn emrekî dane ez dinêrim te jî eyn emrekî dane xatî do jî ez ya sûsiz im. Te û xatiyê ev du çan nas kir. Sûsiz ku vira ku. Ê wela o emra Xwedê bû. Emra Xwedê em xwe re çûn geriyan niha gencê na na gerine tu na ku derî tu Qersê. Ê niha Qersê mesele em bêjin mehlekî de veya rêkî de veya qezakî bê wira te çarşiyê bibînin. Ama wê sirê wer nebû, wê sirê em diçûn siyar, ha. Em wê sirê diçûn daweta, em wê sirê diçûn daweta ew, ama niha wer nine. Anika înternet hene. Tam behsa nika ez naxwazim. Ez dojim xatî wê sirê te xatî ça nas kir? Xasî em çûn daweta da, daweta dibêne em çûn. Behsa wê bike tu çûyî dawetê te çi kê te re got? Min ê ez ê te re bêjim em xwe re ketin. Ehe. Tu çûyî derdê te xatî dît. Erê, me peş kir. Erê, delê me ket hev, qayşa me wê serê, hat vê derê mezinê xwe şand, wana jî çûn gustîla me taxmîş kirin, em şeş mah sekinîn, ûnda sora me daheta xwe kir, em hatin û mala xwe rûniştin. Xatî, Dilê te ji kete xalo? Wele dilê min tune bû ema dilê pir bû. Ba! De bêje îja. Te nepirsî, te negot dilê te te bipirsî xatî. Bo welehê min pê re got em wê qaşî qaş. Min got qizê eger tu min hez kî em ê teve bizewirin. Berê dawet nebû görücüsü. Ha na na xalo dibêje duê min pirsiye, duê min pirsiye min gotiye dilê min ketiye te Xatiyê jî gotiye erê. Na, min jê re pev çû. Ne, min jê re pev çû. Min got tu çend kî dilê min, ez te nakim. A wele wa jî çû apê xwe şand. A apê xwe şand, a bavê min jî emra xwedê hebû girtim da. Da min tişt negot. Xalo, Xatî doje min pêrsa xwe pê re hanî. Ê tabî qîza xelkê ye dikare ê ta ilk ilk dîtine da merî hema yek te merî xwe ji rina nabe. Tu jî zîrek bûye ma te çi xatiya xas dîtiye neka te hemen gotiye ez ê vê xatiyê xwe re bixwazim hinekî zîrek bû te. Qedera Xwedê me dime da. Xatî xatî ez bawer im şerm dike xatiyê ji te hez kiriye. Şerm kiriye tabî tabî. Xatiye wê bêjin bala wê yek jineke xurt bûye ku hez nekire qe Tiştekî sa nedikir ez bawer im. Ê tabî lê lê lê. Hez kiriye nika şerm dike. Hez kir me lê were lê lê. Merî hev hez neke serê mere naçe ser yastixekî de. Lê were lê. Lê roja daeta tê hişê we gelo? He? Roja daetê tê hişê te. We be we erê we çi va xatî siyar kir hanî? Yew berê wer û xwe du du merî sê merî siyar dibûn hespê, bûye berbû ki didan ser hespê, xêlî hebû ava kesik sor mîna viya, a davitin ser hespê siyar dikirin loq loq rêxistinê dihatin a derî pavîn çar Def zirne hew xatî. Erê, def zirne hebû. Ya daeta te de hew? Daeta min de sê roa lê diket, sê roa. Sê roa def lê diket. Îca ez pir bêde bûm. Nîşan ez hat. Ez pir bêde bûm ba mêrka bêd bû. Me loma kir. Min nedikir birayê min qe nedida min. Bira ez xwişka şeş bira bûm. Xalo tu hez kiriye. Erê dilê wî ketibû. Erê dilê wî ketibû min. Naskirina we her du ka ji ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava. Sağ ol, sağ ol. Malê ava. Sağ olasın. Sağ ol baş. Bixwara, qatixek bixwara, çak bixwara, tu were malê. Mala te ava, karê me hinekî zêde ye. Em nikarin tiştekî bixwin. Hatî merheba ji te re navê te xêr? Altun. Hatiye Altun. Gelo xatiya min e Altun, emir ça derbas kir? Ev gundekî ça ne? Hinekî ez dixwazim tu behsa xwe, behsa vî gundî me re bikî. Gundê gundkî rind e, gundê me pir rind e, gişka bêhem kir. Yanî ku derî werin bêhem dikin. Rind e gundê me. Cînarî heye, welê cînartî jî, hevaltî jî. Gundê me pir rind e. Xatî me nêr hinek xatiyê der dorê te cînarê te wê payîza derengî hinek eyarê xwe helê nekirine cî eyara dişonê hinek hiriyê xwe neşûştine hiriya dişonê lê hewa sar bû zivistan wê tê dora me berf heye serê çiya Lê çima si derengî ketiye ev gunda? Da derin yaylî, yaylî da tênî şoxal tenînê, da mîna berê ninê, kurfet tung du mêrî manê, da mîna berê ninê, berê qerebalix bû, kurfet pir bûn, yaşlî hebûn, mêzin hebû, ana jî gi du mêrî manê. Xet tu xwe ji diçî zozanê? Yaylî, derimlî. Hûn çi qay tu zozana dimînî? Lê du mêya nîva dimînin, sê mêya dimînin. Zozanê we hûn tenê were xwe ra dewarê xwe pezê xwe dinêrin an pincarê top dikin gelo çi dikin? Na, yê xwe re diyarê xwe, pezê xwe, yê darê be, yê pezê be. Didin didoşin, didin zabûtê, derdikevin tê. Qaza jî hûn dibin e zozanê? Qaza jî dibin. Zozanê we pir av tê de tune, qaz were ça xuya dibin? Da îdare dikin, kanîkek heye îdare dikin. Erê erê. Du du ye, yek jorê ye, yek jî jêrê. Ama normal e, rind e da işte îdare dikin da çi bikin. Qatî hûn zozana pincarê ji top dikin gelo? No, pincar mincar. No, no. Heye jî qe naçin, tof nakin. Ber ku naz nakin hûn wan pincara an we xwe re xwe nekiriye şixul. Naz jî dikin we li xwe re hay şixul de dikevin, hayeyê de dikevin, derin gund tên yaylê nakin, qet yew nakin, tof nakin. Ber ku tu dojî şixul zozana zêde ye, em nikarin heta ku em vedigerine gund jî pincar xilas dibe ne wisa? We reylê eş dibe, xilas dibe, yê gund de bê tof dikin, yê yaylê de bê tof nakin. Hebin, qerebalix be tof dikin. Yek hatî tu xwe qaza xuya dikî gelo? Xwayî dikim lê qaza Çend qazê te îsal hene? Lê îsal 20 qazê min ê. Kêm e çima sana vire ciyê qaza ye? Erê de ciyê qaza ye qazê min derketin gi nexweş ketin eş bûn. Nav gunda nexweşî hew an qazê te tena e ma? Heye nav gunda jî heye. Qaza tu dirfoşî ku çi dikî tê çap kî wan qaza? Zêde bê min lê dirfoşe kî mê narfoşe tîra kozî kurfetê xwe. Hûn çi çax qaza wextê qaza çi çax hûn şerjê dikin? Wextê qaza da a nayê de a na şerjê dikin vî meyê de. Lê dibêjin berfê gere bixwe bûzê bixwe çi? Berfî bikeve daha rinde berfê bixwe bûzê bixwe daha ew de. Daha rinde be ne? Tabii. Qasî tu vê xaniyê de têna dimînî çi dikî çend kes in? Lê tenê dimînim hebûn ya şî jî hebûn ku kurtfet hebûn giç çûnin ya şî jî rema xwedê lê bê mirin. Da tenê me ez axayê min tenê. Xalo ku da çûye îro? Ay çûye Îstenbolê dova. Tu têna mayî? Erê tenê mam. Çûye cem kulfetê xwe ne wisa? Na wa xalê wî nexweş e boy xalê xwe çû. Qasî tu vî gundî hatî rûyê dunê? Nê vî gundî hatim, qîza vî gundî me, bûka vî gundî me. Tu dibêjî em xêncî vî gundî ez cîkî ne jiyana min çênebûye ne wisa? Da qeder qismet wer bû da. Hatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm, mala te ava. Wala hûn batin malê an navê. Mala te ava, mala te ava. Merhaba ji te re, navê te xêr? Navê min Îbo. Yekê Îbo. Ez hez dikim hinek tu behsa xwe bikî, gelo tu çi dikî, karê te çi ye, tu vî gundî de, gundekî çawa ye? Gundekî rind e, fena nine, yanî orta helî ye. Ê alişverişî fek cara dibe cara nabe, normal e yanî. Maşîna pişt me ya te? Erê erê. Tu vê ve çi karî dikî? Wele me ecî têra dixebit. Tu têrê ji dibî dirfoşî, çi dikî? Wala na ez jî li xiya pêroz dûr dibin dirfoşî. Sînin yanê tu bêjî kî karek zev ke a helê me dibînî. A meselen 20 dame çel sal go ela doğru dürüst bî bîna bîle ya pamalık. Tu kurmancî nizanî xalo. Tamam ya kurmancî. Hakiki kurmancî me. Tu royê çend care çi yanî nav diyelim çarpiyê ji royê tu çend care çend tarişa dûyî tînî? Ya ku her ro ku ye şixul ya ayda yılda bir. No ya ayda yılda bir. Mesela ayda carê me yekî ci. Du cara ya bibe ya nebe. Wekî dinê her ro ku ye xaska her ro şixul e. Tamam abla. Hadi xatirê we. Tamam. Navê te xêr xalo. Navê min xêr Cengiz. Tişkî min tune. Tişkî min tune. Yuwan wan tune. Bêkarim malam tune. Wele. Çima gelo? Tune ne zewc ne zemana pîrşan in. Çima sabo? Pîrşan in. Te xwe kes begem nekir çi kir tu? No wele me beyem nekir. Me got em pir qedaymiş kin ha bikin ha bikin hev ki boş. Baba ji mir ana ji mir. Te got ez ê serê gelhê xim ew jî ma. Ew jî ma. Biratî ji me ya nadimarê. Anlê? Lê gund ev alîkariya te dike çi dike? Gund çi diyem heta Ez dikin gund. Gund wele me hez dike em û şer mer no işte xwe re wek gîçimê kirin. Wel. Suê radî digerî diçî dikana nav gund digerî çi dikî? Der heyî meyîn der xwe duyêrê şiva xwe der duyêr mêra tavê mer xelê xwe wekî ser xwe datî sivî ra der mara xwe. Tu çarşê xwe diçî didî wî çiyayê piş me duyî ku? Der xwe pişa duyê diçî no dê xerê tê. Tu cana kulama ji wan re dojî? No wele kira mala zara. Dengê te xweş nîne? Na wele qet deng min xweş nîne. Rav dere wele. Xwezî dengê te xweş biya belkî te me re kulamek jî bigota. Wele ez kira mala nizanim bê rav dere wele min bizaniya min ê bigota. Ay tişt bî ez ket bi erebî her dûr. Naskirina te pir kêfxweş bû mala te ava xatirê te. Oğul bi were xatirê. Berê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro gundê Çoban Koxa navça Golê girêdayî bajarê Erdanê vir de qediya. Heta pêşberî ke dinê bimînin xêr û xaşiyê de xatirê we.